Eva mesela heft sala hîç ne ji dewleta Êraqê ne ji yo KDP ne ji Birleşmiş Milletler hîç îmkanik nedayîn vê wargehê. Ev wargehê di bin zorê zehmetîn wesa jiyane diket. Egî tiştek xêrxwazek tiştek bêne te ew cido ye bes ti ji dewlet û ti dewletê navnetewî ne kes ti mafê mirov û ne ti kes ti tarîkarî neda ev wargehê. Niha zorê zehmetî mezin zarokên wan jiyan dikin, nexweşên wan jiyan dikin, tedayê wan nînin, erzaq nînin, goşt nînin. Eva zivistan gel her dere befir tê te bes li wargeha Mexmûrê na baran tê ne befir tê ew sir û hemî der û dikeve di vi derê. Lazim 24 saeta sopa badayê ve, lazim 24 saeta îmkanekî wesa heve xwe pê jiyan bikin. Niha tu derfetê wesa destê ma de nîne. Ew sirrê hemî zarok nexweş bîn, extiyar nexweş bîn. Însanî nexweş nexweşiya wan girantir bûye ji bo sirre, ji bo nexweşiya vi derê, derfetê îlaco. Piştî hewe heq zor û zehmetiyê ha roj tên dibên em ê dora hewe dorpêç bikî, em ê dora hewe sîm bikî. Dewleta Êraqê ev nehdora vî mesela Sedam am onî donî vi derê, eynî ew asker am onî donî vi derê, eynî ew dewletê me oniye doniye vi derê. Gotiye em ê îmkan bidê hewe, ad bidê hewe, li vi derê jiyana xwe bikin, here cihî dîvpiştkovî, cihî maravî. Mesela Wê Êroqê ma oniya doniya hera, ne Kurdo ma oniya hera, ne KDP ma oniya hera, ne Tirk ma oniya hera. Eynî wê Êroqê gotiye heta hûn bimirin vi derê em ê îmkan bidê hewa, derfet bidê hewa, em ê hişora hewa bikê, em nehlikê asta hewa ve bê. Piştê hingê heqir îmkan û heqir tirs û heqir zor û zehmetiya ma li vi derê dîtî, bê erzaqî, bê gozî, bê hemî tirs e. Piştê wê heqerê derfet don DAIŞ DAIŞ sema lil hot. Piştê wê heqer tirsê dîso kes berê xwe nedon ma. Wek ku penaber û berên xwe nedon ma. Wek ku bêjin ev ne ji însanên koçber in, ji welatê xwe darketîn, însanên guneh in, belingoz in, ji ba dewletkê revîn hatîn vê derê, ji ba zorî zehmetî revîn. Kes wê çehfêrê ma nekir. Nihoge mesela sûcî vê milete çi ye? Sûcî zorigîn di mehdgê de di zigî doyî ku xwe de çi sayterên ha zorig xwe ji dest dite ew jingê ji mirinê difalitite jiyana wê dikeve xeterî. Mesela a pirsiş hemî dewlet û dike dibêje mesela sûcî van însanên wisa çi ye? Em ji eynî wek hemî penaberan ê. Em ji hemî wek hemî Koçberên em penoberî siyasîn ê tenê em dibêjê em ma serokê xwe dive em şehîdê xwe ve girêdoyî dibêjê weso nevêjin hûn penober in ji welatê xwe darketîn ê ma em ser û tiştkê penoberî vi derê bî ev zor û zehmetiyane em qevîlî dikî ser û tiştkê em qevîlî dikî sebebikî î ma heye em qevîlî dikî ma destpêkê jî ji Birleşmiş Milletler re ma ji BM re ma ji hemî dewleto re ma gotiye em însanî siyasî Em însanî dawa heqê xwe dikî, dawa mafê xwe dikî, dawa mafê zarokê xwe dikî. Mesela wan heq qet tiştonî ji ma re diveşêrin. Tenê kêmasîn tênin dora ma dibêjin em ê dora we sîm bikî. Ê ma ji xwe dora ma sîm kiriya. Ma ne rê û rêbara însanek ji xwe re biçe şil, ne rê û rêbara însanek biçe xestê. Em ne çand extiyarên ma çand sayterên hede jiyana xwe ji dest dan. Em ne çand dayikên di canî çend zarokên xwe Li wê derê canê wan ket xeterê, zarokên xwe li pêş pêşmergeha va ji dest dan, zarokên wan mirin, zarokên wan zigê dayika xwe de neguhiştin xestê jiyana xwe ji dest dan. Mesela dîsa dora ma dorpêç kiriye, dîsa dora ma sîm kiriye. Qe elleh mesela fi zirhan û fi sîman û fi Dîwara ma dorpêç bike. Dîsa dora ma dorpêç kiriye. Vi mila em biçî DAIŞ'a, vi mila em biçî Ereba, em vi mila çi biroyên ma yên Kurd in ma dikin. Ê mesela çi sûcî sebebî ma nîne. Çi sûcî sebebî zorigî ma nîne. Mesela em van tiştana saxo qevîl nakî. Em însanî koçber î. Em însanên mesela ve 27 sal em ê vi dinyayê ve ma hemî zorî zehmetiyê dabos kirî. Em dibêjî bila şîrhê pê ve mesela Ev dewletên dibêjin em mafê mirova diparêzî, ev dewletên dibêjin ev însanên însanên dilxwaz, ev însanên dibêjin em mesela xêrxwazî dikî, mesela bila çehvê xwe ji vê milete re neneqênin, ji van dayikên dilşewatî re neneqênin, hezaran extiyarên dilşewatî zarokên xwe winda kirîn. Zalamê xwe wenda kirî niha bê xwedanin, bê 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 derfetin di vê wargehê de, bê jiyana wan nînin, jiyanek nexweş derbas dikin. Mesela ma çi kiriya? Ma çi kiriya? Em naçî talanî kes dibî, em naçî mêrî kes dikujî, em naçî ma ne bajarê kes va girtiya, ma ne ma ti zerar û kes nekiriya. Ma çi zerar û kesir nekiriye. Mesela niha ev zarokên nû ji dayikê dibin vê wargehê. Mesela em bêjin em ma çi jiyan şewere daniye. Em bêjin em niha dibin zor û zehmetî de, bin koçberî de, dibin her her derî me dorpêç kiriye. Vi mile DAIŞ e, vi mile Kurd in, vi mile Ereb in yê li ma didin, dero ma sîm dikin. Em rojgê van sehûdiyana ji zarokê xwe re bêjî Mesela dê çi bêjin, dê çi dê çi li wan dewleta kin? Ew dewletên em dibêjin em zarok diparêzî, em xezayê diparêzî, em însanên gunihîn, belengazên bêxwedan diparêzî. Ma çi kes nedîtiye parastina ma kirî. Ti kes parastina ma nekiriye. Niha gel hingî dora ma çorkenarî ma dorpêçkiriya, çorkenarî ma qepotkiriya. Niha ge însan ge hisa extiyar nekare bêje ez ê deh dequş wargeh darkeve baweriya wan nû, qîma wan nû. Gerek em însanî mihacir vî ew dewleta Êraq e, ew başbeqanî Êraq e, ew nêçîrvan, ew borzanî, ew hemî niha dibêjin mesela em çi çi dikî ji wan zarokên penaber re? Em çi dikî? Em em çi em nû çi ba derî wan bêjî em birçî, em biçî xwe rezîl bikî. Ma ev xwe xwe dibîne em rezîlî. Ew însanî televîzyon de her roj yê rûda de rûda direw dibide dibêje Qereçox hemî dorpêçkirî ye, hemî DAIŞ tê de ye. Ma nizane ew însanî di Qereçoxê de çi jiyanê dike, çi rezaletî jiyanê dike, çi bê erzaqî jiyan dike, bê goz jiyan dike, bê her tişt. Ma hemî tişt ne erzaqî û goz e. Psikolojîya însana wenda dike, psikolojîya însana xirav dike. Zarokê me her roj ev birbirra teyara tênin ser serê me. Mesela bonê Erdogan dike. Erdogan nizane li wargeha çi dike. Nêçîrvan her roj min difiroşe. Ev e 27 sal e yê min difiroşe. Yê me difiroşe yê wargeha Mexmûr difiroşe. Yê me yê dibêje illa ez vê wargehê bilav bikim. Ma em bilav navê. Walla em bilav navê. Yek zarokî dergoşe de bimêne bilav navê înşallah. Mesela te çi ji ma dive ve 27 sala te na tilê erzaq bê nêv ma de, na goz bê nêv ma de, na dixtorek bê nêv ma de, na îlacik bê nêv ma de. Tu nohlî bîlmem îlacik bê te. Mo îlac hemî derî dinyaya xestên dewlete îlac çi jê re. Eva heft eva 27 sala ew xestek yo dewlete te yê donî nêv penabeno penabero de te îlacik neaniye tê de. Dorê dirist e dixtorek neaniye. Mesela Ereb çon bê mesela dewleta Erebo dibêje ma ku mixmîr aniye doniye bi derê ma çi xwe xwedanî li wan kiriye. Ma çi mesela destê xwe li wan se serê wan daniye ma gotiye tiştek se hewa ve neyte. Belê wela hegî cara em êk hotî vi derê rastîş e bêjim mesela gelî derfet dan gelî dilê wan ma şewitî gotêne hetu hîn morgan mixmîr vin em ê xwedanî li hewa darkevî bes hingê Destîn biron kurd faşîstîn kurdo nêv re nevî. Destî xwe firoşo nêv re nevî. Dîso dewleta Tirkiye ji ma noga re û dîso ew KDP ew însanî ma mehdgên xwe ma xwarin ji devî zarokê xwe dikir ma tonî ji mola Borzanê re îrha ê îxaneto ma dike ê ma difiroşe nuh li erzoqek bê nêv ma de na tile dixtorek bê nêv ma de. Gelek te'b û zehmet me dîtiye. Hec erdê em çûnê ji bo çavê însanî her kesê herêma nekiriye. Heta em hatin çend kamp me degîş kirin. Hemî bi zulm zehmetî û zorî kişandin. Heta gelê însanê me jî li derdorê kampê hatin kuştin, malê me hat ravandin, tiştê me hemî talan kirin. Ji teref hikmeta herêmê ve, demokratê ve. Em hatin here jî dîsa dixwazin wiha keza bikin. Belkî gor însan heqlerî însan bêjina însan heqlerî heye. Însan heqlerî 22 sala însanî muhacir xel dorê wan sîm nake. Mesela sîmkirina ji bo çi ye? Sebebê sîmkirina ji ber çi ye? Em vê tiştê qebûl nake, em naxwazîn dorê me sîm bikin. Mirov heywanat dikit kotonê de. Heger bixwazin horîkoyîkê me re bikin wek însanî dûrê me sîm nakin tam terzine dê me li me xweyî derkevin. Çimkî em ê ji ber zulm û zoriyê ravîn em hatine li re jî xel zulm û zoriyê me bike neboş e. Bi çavê dewleta Tirk bila Iraq herê me neke. Bila bi çavê însanî edaleta xwe ya hiqûqanînên xwe ne bi qanûnên Tirkiye bere xwe bide di vê kampê. Kampek muhacira siyasî ne hemî bêjin eskerî hemî dirawê xwe bên eskeriya çi dirawa dikin ke ez eskerî hanî ne hemî jin û zorokin û mileta şiwekî şe'b. Em hatine em ji ber zulm û zoriyê ravîne em naxwazin kes dîsa zulmê li me bike dûrê me sîm kirin esas zulmî ye ne tiştek dî ye jî. Lê em hatine muhaciriyê milê horîkoriyê de milê aborî de kesê destek neda me. Em xwe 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 jiyan dikin em xwe xwe ji xwe re îş dikin em ji xwe jiyan dikin em jiyana xwe ya rojane em dabaz dikin. Ne kes gozê da me ne kes ezraqê me din me berê didon bes ew jî qut kirin. Piştî helûfa ji noma derketin ew jî hemî hat qut kirin. Gerek dîsa wek berê mesela em xwazîn wek berê horî korî me re bêt kirin ne derdorê me bê sîm kirin. Niha milê obirî de rastî jî em gelek zorî dikêşîn em milete. Zivistona cemidî ye nexweş e. Hovînê germ e dîsa nexweş e. Ceyran jî ne serost e. Se vê nexweşiyê re û vê zoriyê re û vê tabê re obirî nîne. Dixwazin dîsa dorê me me hêj pitir zorlamîş bikin. Em vê tiştê em naxwazin em tişte bê dikin em dixwazin wekî însan wekî wekî însan herê me bên kirin.